Hêza me yê sereke yekîtiya miletê me ye, yekrêziya tevgera siyasî ya Kurdî ye. Lê diyar e û her kes dizane heta niha çawa ew tişt pêk diçû û terefê ku nedihiştin ku ev tişta pêk bê û ew rêkeftina ku li Hewlêrê û Duhokê binpê kirin. Her wisa destpêşxeriya Fransî nehat cêbecêkirin û cihê xalê baweriyê ku di navbêna encûmenê û PYD'ê de nehatin. Yanî ev hemî diyar e terefekî tenê binpêya vê qatiştê hemiyê kiriye. Wî qonaxê de me jî digot, me digot hêza me yê sereke rastî yekîtiya miletê me ye. Em miletekî yanî perçeyê Kurdistana Sûriyê ne gelkî bi ser bi hev ve ne. A di dua erda me erdeke rast e, ne cihê çiya ye. A sisiya jî em hindik in, yanî jimara me nisbetî perçeyên Kurdistanê gelkî hindik e. Em hemî xalên zeîfbûnê û lawaziyê ne. Me qewetek tenê heye yekrêziya me, yekrêkelwêsta miletê Kurd nexasim bi qeyrana Sûriyê ku dest pê bû ku qediya Kurdî di nav şoreşa Sûrî de ket ser astê navdewletî. Baş e birêz Mihemed. Me me heta niha jî me qenaet hebû ku ew yekhelwêstî wê hêzek bû, qewetek bi ji me re. Heta niha hatiye binpêkirin. Em niha îro wela hinek ji bo berjewendiyên zextê li ser xwe sivik bikin û ser partiyê û weşantinê li ser kêmokasiyê xwe bikin û ser xirabiya ku kirin û ser şaştiya feşela xwe yê siyasî û îdarî û eskerî bikin, mesela muzawedê vê can me bikin bo mesela yekrêziyê û yekhelwêstiya miletê Kurd, ev heya me ev tişta her daxuyanî kiriye û rewan kiriye ke kes nikare muzawedê li tevgera siyasî nexasim Partî Demokratî Kurdistan Sûriya yan Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûriya.